edecek. Sanmasınlar ki DEM Parti boyun eğecek. Bizler demokratik zeminde halkımızla beraber belediyelerimize de, irademize de, mücadelemize de, onurlu barışa da hep birlikte sahip çıkacak mıyız değerli Batman halkı? Ew îrada min e, ew heqê min e. Ew ê bibeecin, ew ê biteqin ewan bi îrada xwe Êlih nesta. Ev desthilatdar pîlanê xwe eşkere kir. Pîlanê wî êrîşkirina gelê Kurd e. Pîlanê wî desteserkirina serkeftiyên gelê Kurd e. Me peyama Erdogan û Bahçelî îro li Batmanê girt. Lê bersiva me jî ew e, heta dawiyê, heta serkeftinê, heta têkbirina we, tekoşîn, berxwedan û tekoşîn e.